Türkiye û Îranê li dijî du parçeyên Kurdistanê Rojava û Başûrê Kurdistanê dest bi êrişên hevdem kirin. Ev êriş di demeke de rû didin ku her du rejîm li welatên xwe rûbirûyê krîzên mezin in. Li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê serhildaneke ciddî li dijî rejîma wî welatî ev du mehin birê ve diçe û roj niye xwenîşandan neyên kirin û xelk neyên kuştin. Li Tirkiyeyê jî zextên siyasiya li ser maf û azadiyên bingehîn û krîza aborî welatî dîl girtine û ji ber vêyekê dengên hikûmeta AK Partiyê roj bi roj kêm dibe. Li gor encamên gelek rapirsînan egereke ciddî heye ku Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdoğan desthilatê xwe ya 20 salan ji dest bide. Tam dibe qonaxa krîtîk de Tirkiyeyê bi hinceta PKK û YPG'yê ji Efrînê heta Qendîlê her du parçeyên Kurdistanê bombebaran kirin. Piştî rojeke jî Îranê mûşek bi ser Koyê û cejnikana Hewlêrê de barandin. Ev operasyona hevdem çend rojan piştî peywendiya telefoniya her du wezîrên navxweyên Tirkiyeyê û Îranê dest pê kir. Li gor ragihandina ajansa nîv fermiya rejîma Îranê İznayê di peywendiya telefonî de Îranê teqîna Stenbolê Tirkiyeyê jî xwenîşandanên li Îranê şermezar kiriye. Her du wezîr tekezî li ser pêşxistin û berfirehkirina peywendiyên xwe li navçeyê kirine û gotine dijminên hevbeş ên Îran û Tirkiyeyê hene û lewma li dijî terorê pêwîstiya wan bi têkoşîneka hevbeş heye. Serokê Civata Asayişa Netewîya Îranê Elî Şemxanî jî di wê peywendiya telefonî de amade bûye û diyar kiriye ku ewlekariya hevbeş a her du welatan di berjewendiya wan û ya navçeyê de ye. Tirkiye û Îran li navçeyê du welatên rikeber ên serekene û şer û nakokiyên wan ên dîrokî hene. Lê digel hemî nakokiyên mezin dema mijar tê li ser Kurdan, ev her du welat hemî pirsgirêkên xwe jî bîr dikin û êrişê dibin ser Kurdan. Ji Kurdistan 24 Murad Ekincî.